Komîteya Xaça Sor ya Navdewletî dibêje heştê ji sedî ji penaberên Sûriyê yên ku li welatên cîran dimînin daxwaza vegerê ji bo welatê xwe dikin. Christoph Martin serokêşan de Xaça Sor ya Navdewletî li Lubnanê tekeskir ku rêjeya heştê ji sedî ji penaberên Sûrî yên li welatê derdor bi giştî dimînin û ne tenê li Lubnanê dixwazin li welatê xwe vegerin. Martin diriya peywendiyeke telefûnî de bi malpera Muhacir News re got ku pirsa vegerandina penaberan ji bo Sûriyê ne tenê li ser penaberên ku li Lubnanê neştecîne cîbêcî dibe. Lêbelê li ser derdora 6,000 penaberên ku vegeriyane welatê xwe li tevahiya welatên derdor cîbêcî dibe. Navbûrî vegerandina penaberan ji bo welatê Sûriyê bi başbûna rewşa ewlehî ve li Sûriyê girêda û got ku vegera penaberan ji bo Sûriyê divê li gorî pîvanan be ku di rewşeke aram de bijîn. Serbarî peydakirina derfetên kar û dabînkirina pêdawîstiyên jiyanê ji malbatên wan re, her wiha dabînkirina xwendinê ji zarokan re. Ev daxuyaniyên Martin hate piştî rûniştina şanda Xaça Sor ya Navdewletî bê serokê Lubnanê Michel Aoun re de heştê vê mehê de ku têde Martin plana komîteya Xaça Sor derbarî dosyeya penaberên Sûriyê li Lubnanê pêşkêş kir. Ji aliyê xwe ve serokê Lubnanê di dema seredana xwe de ji bo Ferensa de eylûna borî de got ku ew daxwaza vegerandina milyon û nîvek penaberên Sûrî yên li Lubnanê dimînin ji bo Sûriyê bixwebex yan jî bineçar dike. Serokê şanda Xaça Sor ya Navdewletî derbarî çawaniya piştevaniya penaberan dê vegerandina wan de ji bo welatê wan got ku ew ê bi mezinên berpirsên Lubnanî her wiha bi deste û netewên Navdewletî yên berpirs re vê yekê gotobêj bike. Her divê derbarî de serokatiya Lubnanê li ser zarê Martin daxuyaniyek belav kir û têde got ku penaberên Sûrî yên ku ji Lubnanê vegeriyane Sûriyê hejmara wan 6,000 bû. Wateya rêjeya yek ji sedî ji hejmara giştî ku hejmara wan li Lubnanê nêzîkî 980,000 e ew jî li gorî wezîrê derbederan yê Lubnanê Muîn el-Murabî lê ji aliyê xwe ve netewên yekgirtî ev hejmar nerast kir. Lava Abdû, Ark.